Dem baş guhdarên me yê hêja guhdarên Hêvî FM di xelekeke nû de ji koçeya nûjdar em ê pev re bin li hola Dixtor Hejar Hesen pispora dixtoriya dinana de wê îroj me re biaxivê ser spîkirina dinana. Merheba ji te re doktor. Serçava. Dixtor te çi ji me re bêjî ser di spîkirina dinana? Spîkirina dinana gelek muraceyê me hene tên yanî bêhtir nisba keçika wana jî û dixwazin dinanê xwe spî bikin. Ew dixwazim vêna bêjim dinan tebîeta mirov sê yanî şiklê wana hene yê bêhtir rengê wa yanî bes du wê daricin yek jê û tê dinan tebîeta xwe de spî ye û rengek dî tê hinek bi ser zerbûnê vê ew jî bi tebîeta xwe ve wilo. Kengî lazim e em dinana spî bikin teban divê li gorî Ji bo dinan ti tadarî li wan nebe ji ber ku spîkirina wan jî carna tadariyê dike wextê gelekî mustemir bê ser hev bê ew bi xwe lazim e solan her şeş heybe û ya baş li cem tixtorê dinan e bê ji ber ku gelek em carna li gorî helatê ku têne cem me em mêzênin mewadna dermanna kîmya îlmal bi kar tênin ew tadê li mîna edinan dike xelet e wilo lazim her şeş heyva bê û lazim cem tixtorê dinan e bê ew Macûnê xas hene li vê dê cem textor ew firçeyê xas hene pê diçûn. Halatin hene ew jî wextê ku lewnê dinana di xeyrê ji nexweşî ne. Meselen ev dinanê pêş wextê ku tên esebê wa tê kişandin tê lewnê wa bi ser şînatî ve diçê ew lazim mualece bibê. Yan jî haleke dî heye em dibêjinê de tebeqû florî ew weke nuqtana qehweyî çêdibin di mîna adinan de ew lazim werina spîkirin. Gelek cara tên cem me nexweş yan mirov pirsa macûna baş dike. Taban seydeliyê gelek şerîkat hene yê ku macûna bi kar tênin her yek hene xas taybet ji bo ne eno spîkirina dinana bes newek ji mewada tê de heye dikarê alîkar bê spîkirina dinana re bes Weke min gotî diran hene çi qat bişê û tu çawa cem textor jî ya tilmal jî bişê ew spî nabin ji ber ku tebîeta wa wilo ye. Textoriya dinana de yan di ilmê wêna de dibêjin ev girêdayî ye bi madda mîlanîn ve ya ku di laşê însan de ew tesîrê ser lewnê dinan dike û terkîba laşê însan hestûyê wî na kamil ew jî dinan beşeke ji wê terkîbê ew jî Lewnê dinan bûr ve girêdayî ye. Gelek tên cem me meselen ev bodrat ma bodrat hene îstîmal dikin karê û ew ew hinekî lazim yek hezir bê di karanîna wa de. Yanî eqel jî divê her 15 roja bê ne her du roja û ne her înekê bê divê her 15 roja bê carekê. Terîqa şiştina dinane jî lazim e taybet bê mirov were elmandin ji bo karibê çawa bişû. Doktor wek te gotî yanî di nexweşiyê de divê yanî wexta tu dinan spî bikî yanî fetrek muheded cêr heye dîsa divegerê zer wele çawa? Cibar ye wê vegerê a yanî ew ser sebebê dimêne ji esas de ye. Ya wextê weke me gotî paqijkirina adî bê her şeş heyva lazim e Mirov muracea textorê dinana bike heta êş nebê jî bes ji bo paqijkirinê bê gelekî baş e. Xisûsen meselê lisê wana û qeleh em dêjinê de û kils û ewna wextê ew tu wa paqij dikê tu hîmayeta diran û dev ji nexweşiyê dî mestir dike. Lê bes spîkirina dinana bi taybetî û Taban di vê fetra talî de gelek derman û mewad derketin şerîkatê bêhtir ecnebî û ewna tawan spîkirin heye heta Lêzerî jî ser eşea dew'î wana tên çêkirin. Lê bes divê gelek yek mirov hezir bê di spîkirina dinana de ji ber ku carna tehdê dikê. Wextê ku ne li cem textor bê tehdê dikê û wextê ne fetrat ne muhedded bin ji bo tehdê li em bêjinê de lub bisin yanî li esebê dinan nekê ew spîkirina. Ew dixtor wek te gotî mecûn yanî em te got alîkar yanî mecûnek ekîdî nîne di nana spî dikê wek em dibînin di televîzyona de. Ne ekîdî nîne bes amilek musaed e yanî ne eno spî dikê bes macûn çi her divê were îstîmalkirin yanî vêca mesela cem me enwaê macîna hene hene ji bo nexweşiyê lisê hene ji bo spîkirina di nana hene yanî her yek terkîbek wê muheded heye. Arîkar e di spîkirinê de bes ne amilekî sabit e ne daîmen ino spî dike. De baş e doktor em spasiya te dikin li ser va zanyariyan. Ehlen û sehlen ser çawa.